Xudan min bibexşîne. Bê te ez dilşkestî me, bê te ez dilşkestî me. Li hembêza te da dît aşitî û azadî, aşitî û azadî. Li her aliyê dinyayê hemî şer û kuştine, hemî şer û kuştine. Xudan were li wan rehmê, xwe nîşanî wan bike, xwe nîşanî wan bike. Xilaskar tenê yek e, ew jî Îsa Mesîh e, ew jî Îsa Mesîh e. Xwedanê aşitî ye, de tu dilê xwe veke, de tu dilê xwe veke. Li her aliyê dinyayê hemî şer û kuştine, hemî şer û kuştine. Xudan were li wan rehmê, xwe nîşanî wan bike, xwe nîşanî wan bike. Bawer ke tu bawer ke, Îsa wê te xilas ke, Îsa wê te xilas ke. Tenê Mesîh dikare, xeyrî wî kes nikare, xeyrî wî kes nikare. Li her aliyê dinyayê hemî şer û kuştine, hemî şer û kuştine. Xudan were li wan rehmê, xwe nîşanî wan bike, xwe nîşanî wan bike. Min jî gunhê xwe anî, ber Îsa Mesîh danî, ber Îsa Mesîh danî. Xwedan ew hilda ser xwe, li ser xaçê bi te bixwe, li ser xaçê bi te bixwe. Li her aliyê dinyayê hemî şer û kuştine, hemî şer û kuştine. Xudan were li wan rehmê, xwe nîşanî wan bike, xwe nîşanî wan bike. Edlay we re xûşk birê şîrin dayê Xwedê ser we gişka be ser hemiya be. Şikir mala Xwedê re wekî îro em hatine mala Xwedê xebera Xwedê dibên şikir be navê Xudan re. Xebera Xwedê bi reyê pîroz mecalê dide wekî Xwedê rind nas bikin ça lazim e şikir be navê Xudan re. Ewa bona me mecal e xebera pîroz wekî hê nêzîkî Xudan bin, Xudayê xwe hê nas bikin, ça Xudayê herî zor, ça herî pîroz, ça xilaskarê rehê me şikir be navê Xudan re. Gerekî em timê nav emrê xwe de, nav jiyîna xwe de Xudan bigerin, çimkî xebera pîroz divêje ez ê bixwînim Meta serê Şeşa rêza 33 a 34 a rêzê xilasiyê ne aha divêje, Meta 6 33 34 a. Lê berê pêşin li padşatiya Xwedê bigerin û bikin ku rastiya wî biqetînin û ew hemûyê we re bêne dayînê. Êdî bona roja sibê xem nekin, çimkî roja sibê wê bona xwe xem xem bike, xemê di rojê besî wê ne. Şikir navê Xwedan re em divînin xebera pîroz divê berî pêşê padşatiya ezmên bigerin û bikin ku rastiya wî wî biqetînin û hemiyê we re bê dayînê. Şikir navê Xwedan re em divînin padşatiya Xwedê, padşatiya Xwedê û padşatiya ezmên yek e. Şikir be navê Xwedan re ewa tevgirêdaye tevgirêdane bona Xwedê û cimeta wî. Şikir be navê Xwedan re, Xwedê jî her tiştê ku cimeta hewce dibe hewce dibe, dide wan û rêberiya wan dike. Şikir be navê Xwedan re, cimet cimeta wî ew meriv in yê ku baweriya xwe wî tîne û gurra wî danin. Gurra Xudan dike, şikir be navê Xudan re, gerekî merî timê xebera Xwedê gudar be. Nek tu tenê bibên a gudar bin, şikir be navê Xudan re. Em zanin wekî gava Îsa Mesîh cara pêşin hate dinê, Padşatiya Xwedê bi curekî nû, bi curekî nû, rêke nû meriva re vekir. Şikir be navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin, wekî tevî Xudan tevgirêday bin û bijîn. Tevgirêdan ewa tê hesabê jîn, wekî tev bijîn. Meriva ku wekî Nasiya xwe nade yekî de xeysetê wî nizane, nikare bariya ewa xwe bîne bê cem wî. Lê îro Xudan pê Rihê Pîroz, pê xeberê xwe me dike yek. Şikir be navê Xudan re. Eva îro em cemata Xwedê ne, em îro mala Xwedê de ne, em Hatine mala Xwedê wekî tev Xwedan bibine yek, padşatiya ezmên diba wer bin. Seva çi? Çimkî em gudar gudariya xebera wî dikin. Ne ne tu tenê gudariya xebera wî bikin, alê biqetînin û tê de bijîn jî. Şikir navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin. Bona vê yekê tê gotinê ku Padşatiya Xwedê îdî dest pê bûye. Ça corey? Çimkî îda Îsa Mesîh Padşatiya Xwedê anî cara pêşin wedê hat, cara yekê wedê hate dinê, îdî Padşatiya Xwedê anî, meriva re rê vekir, rêya nû vekir, wekî qebûl kin, gudariya wî bin, tê de bijîn û wekî Padşatiya Xwedê de werbin. Şikir navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Gava me lê gava Îsa Mesîh dîsa bê, wê hingî Padşatiya Xwedê, wê Padşatiya Xwedê temam ke. Temam be. Wê hingî Padşatiya Xwedê temam be û hemû însan re bi curekî nû wê eyan be. Şikir navê Xudan re em divînin Padşatiya Xwedê Îda dest pê bîye, cimeta Xwedê ew in yê gura. Xwedê dane. Şikir navê Xweda re gelê xwişk birê şîrin. Ez dixwazim bêjim wekî em gerekî bigerin pêşî padşatiya Xwedê gelê xwişk birê şîrin. Vê dinê de em dijîn. Bîn ber me ye, ewa bîna Xwedê ye, ewa jîna Xwedê ye nav me de, wekî em bijîn bona wî, wekî padşatiya Xudan de, padşatiya ezmên de wer bin. Şikir navê Xudan re. Û divê bikin ku rastiya wî, rastiya wî biqetînin û ew hemiyê we re bêne dayînê. Şikir navê Xudan re. Rastiya Xwedê ew e wekî merî rast ser xeb, rast ser rêça wî be, gelê xwişk birê şîrin. Wekî xebera wî qebûl ke, wekî rastiya wî de bijî û biqetîne, gelê xwişk birê şîrin. Nek tu tenê em bên û herin, nek tu tenê bibên û bêlin herin, em gerekî biqetînin, nav de bijîn gelê xwişk ça bi zimanê me divê rastî keye mala Xwedê, şikir navê Xwedan re. Îda Xwedan bona me xem kiriye gelê xwişk birê şîrin, bona me xem jî dike, em carna wekî Dudilî dibin, em dibin gelo çi re aha bû, gelo çi re aha bû. Lê em em navêj em navêjin Xudan, tu were remê. Em navêjin Xudan, bira hemû tişt qerara te be. Em navêjin Xudan, tu tu ya xwe bike. Em Xudan carna bîr dikin, çimkî Xudan timê tev me ye. Xudan timê hazir e, şikir be navê wî re. Em car heye jî. Ez ê bixwînim divê rêza 34 a divê îdî bona rojê roja sibê xem nekin. Çimkî roja sibê wê bona xwe xem bike. Xemê di rojê besî wê ne. Şikir navê Xudan re. Xudan me re divêje bona sibê de xem neke. Tu nizanî sibê wê çi biqete biqewime. Tu nizanî sibê çi cûrey be. Îro divê xemê rojê besî wê ne. Em îro şebeqê zû rabûne, me bi saya serê Xudan serê xwe ser belgê hildaye, şikir navê Xudan re em bên Xudan te dîsa emir da roja îro jî bijîn, pesnê te bidin. Bona roja îro xem bikin, bona roja îro rêberî bin, rastiya wî de bijîn. Ya sivê bona sivê ye. Ew bona Xwedê zane gelê xwişk birê şîrin. Çimkî padşatiya ezmên nek tu tiştekî îsa ne wekî merî curekî lê binêre. Eva padşatiya ezmên, padşatiya Xwedê yek e. Ew tevayî tevgirêdayî ne, yek in, şikir navê Xwedan re. Em curekî lê nenêrin. Em curekî duşermîş nebin. Şikir be navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin. Bire em timê nav rastiya Xwedê de bijîn. Rastî tenê nav Xwedê de ne gelê xwişk birê şîrin. Rastî ew e wekî cem Xwedê ye. Rastî ew e wekî Xwedan rast me rêberî dike. Şikir be navê Xwedan re gelê xwişk birê şîrin. Bire dayê Xwedê ser me gişka be. Bire em timê ha mala Xwedê de bin. Bira nigê me mala Xwedê neqete. Çimkî me re gela divêjin divê hûn diçine wira çi? Hûn çi hişî diçin? Hûn çi re wira çi heye hûn diçin? Dinyê têr û tijî ye xwe re tê de bijî. Dinya ne têr û tijî ye. Dinya xemê xwe ve giran e. Dinya kul û derd e gelê xwişk birê şîrin. Dinya de rastî tune. Rastî tenê mala Xwedê ye. Ne xebera pîroz divê, mehêja xan divê û bikin ku rastiya wî biqetînin. Şikir navê Xwedan. Rastî tenê cem Xwedê ye. Dinyayê de rast tune, tenê mala Xwedê de ne. Şikir navê Xwedan re. Bira em timê Xwedayê ber Xwedayê xwe taw bin. Em bêjin Xwedan, tu me hêjayî ke. Xwedan, tu me rêberî ke. Çimkî ev dinya boş û betal e. Tiştekî baş tê tune. Şikir be navê Xudan re gelê xwişk birê şîrin. Wekî roja îro Xudan pê pê zarokê xwe, pê palê xwe, pê rehê pîroz bi devê biratiyê me re xever dide, rastiya xwe me re gilî dike. Şikir navê Xudan re. Isa jî gerekî em nav de bijîn. Çawa Xudan gazî me kiriye. Yê gazî me kiriye ew pîroz e û dixwaze me jî Pîroz ke. Ew hemû tişt mecalê dide gelê xwişk birê şîrin. Rastiyê gilî dike wekî tev Xudan yek bin. Wekî yek. Tiştekî dixwaze bike, mecalê divîne wekî here wî tiştî bike. Rastiyê divîne wekî rastiyê de bimîne. Îro Xudan me re mecal vekiriye. Padşatiya ezmana pê Îsa Mesîh gelê xwişk-birê şîrin. Pê Pê kirê Îsa Mesîh wek rêke nû meriva re vekir, wekî tevî Xudan tevgirêdayî bin. Şikir navê Xudan. Ay ev e mecal, ev e rastî gelê xwişk-birê şîrin. Xudan wekî pê kirê Îsa Mesîh rêke nû me re vekir. Bira Dayê Xwedê ser me be, em sewê rêya nû Ça dibê amin bimînin şikir navê Xudan re. Min çi re got dinê de çimkî vira xebera pîroz divê berî pêşin padşatiya ezmên bigerin û rêza xilaziyê divê îdî bona roja sibê xem nekin. Şikir navê Xudan. Xudan bona me xem dike. Xudan bona me rêberî dike. Hergê rizq be, hergê rizqê me jî dide gelê xwişk-birê şîrin. Çiqa lazim e dide. Çimkî Xudan dilê me enene kiriye. Ew zane bona me. Ew zane çi me lazim e. Divê tenê tu amin bimîne, tenê tu gudar be, tenê tu wê rastiyê de bijî wekî min te re daye. Pê kurê xwe yê nûranî, pê Îsa şikir be navê wê re. Ew rê me re vekiriye, tenê divê amin bimîne. Amin be, çimkî Xudan divê amin, ez benda wiha de amin im. Şikir navê Xudan em dibînin wekî Xudan hemû mecal daye wekî em Rastiya wî da bijîn. Şikir be navê Xwedan re. Bira dayê Xwedê ser me be gelê xwişk birê şîrin. Wekî em roja îro xebera Xwedê dibên. Bira ser textê dilê me bê nivîsarê. Wekî hê Xwedan nas bikin. Ew her xebereke pîroz îro me re tê dayînê bi devê biratiyê. Wisa jî pê strana gelê xwişk be. Ew jî pesnê Xudan dide. Ew jî şikiriyê dide Xudan. Zebûra jî şikir be navê Xudan. Her xebereke Xwedê îro bi devê biratiyê, bi devê xwişka tê gotinê stranê, ew me re jiyîn e. Ew me re rêberî ye. Şikir navê Xudan re. Eva giştî ne yek wekî Padşatiya ezmên de wer bin gelê xwişk binê şîrin. Padşatiya Xwedê de wer bin. Şikir be navê Xudan re. Eva Xudan mecalê dide. Îro şikir be navê Xudan re. Bona wê mecalê wekî miletê me jî îro xebera pîroz dibê. Ez xwe xwendava xwe de bêjim, ez şikiriyê didime Xudan. Ez dibê Xudan, ez pêşî vana xirabtir bûm. Min rastiya te nizanbû, ne jî dîtibû, ne jî min tu nas kiribû. Nas kiribû seva çi? Çimkî min rastiya te nizanbû. Rastiya te nizanbû. Nerastî qebûl dikir, rastî jî qebûl nedikir. Lê şikir navê Xudan re, Îsa Mesîh hate ser vê dinê, me re rêke nû vekir. Şikir be navê wî re. Îro em tev Xudan yek in. Şikir be navê Xudan re. Bira dayê Xwedê ser me gişka be, wekî em bikaribin nav xebera wî de bijîn û biqetînin jî gelê xwişk-birê şîrin. Çira vira divêje, divê lê berê pêşin Padşatiya Xwedê bigerin. Çimkî em zanin dinya hatin û çûyîn e, ne mayîn e, gelê xwişk birê şîrin. Yê hatiye wê here jî. Kes vê dinê de namîne, gelê xwişk birê şîrin. Dinya ne bona me ye. Ne weletê me ye. Weletê me Urişelîma nû ye, li ezmana ye. Şikir navê Xudan ra gelê xwişk birê şîrin. Cimet, îro cimeta ser vê dinê tobiraxa dinê şer dikin. Padşa ser padşê, milet ser milet, esker qir dikin. Seva çi xûn dirêjînin, çewekî xwe re wer çêkin, weten çêkin. Lê îro wetenê me ezman e, şikir navê Xudan re. Bira dayê Xwedê ser we gişka be, wekî em bikaribin nav xebera Xwedê de amin bimînin. Îro miletê me jî çavê wî vedibe, gelê xwişk-birê şîrin. Ez navêjim miletê me çavê çavê gişka girtiye. Îro Xudan rehm dike, Çavê wan jî hêdê hêdî vedike, çimkî. Yê qebûl ke wê çavê rahanî vebe. Xudan îro dilê gişka ra xeber de. Ne xebera pîroz divê herin temamiya dinyayê danasîn kin. Îro xebera Xwedê nav hemû mileta de tem ser topraxa dinyayê xebera Xwedê tê danasîn kirinê. Şikir navê Xudan re. Îro em mala Xwedê danin. Îro miletê me jî tê şikir be navê Xudan re. Ez nabêjim yê lapê xilaziyê miletê me ye. Hene milet yê Xwedê qebûl nekiriye, yê rastiya Xwedê nas nake. Xwayî serê xwe ye. Çi dibêje wê jî dike. Çi divîne wê jî dihabîne. Lê îro Xwedayê me yê şîrin, îro Xwedayê erd û ezmên, îro serwêriyê me dike, îro me re dibêje, van şîreta dide me, mecala dide me de, divê berî pêşin padşatiya ezmên bigerin, wekî tê de bijîn. Îro mecal e, îro fesal e, îro wede ye gelê xwişk-birê şîrin, wekî xebera Xwedê Qebûl kin, gudariya wî bin. Şikir navê Xweda re. Bira duayê Xwedê ser we hemûşka be. Em ê naka dua bikin. Em ê bêjin Xweda, em îro ber te sekirî ne. Tu were hewara me. Hergê me îro tu hiştî yan Car heye gudariya xebera te nakin. Bira me bibaxşîne Xudan. Ez dixwazim em dua bikin, em bêjin Xudan, tu were hewara me, tu me xay ke, tu me rêberî ke, issa jî miletê me, malbeta mala bavê me gişkê. Çimkî ev emir şîrin e ew ê Xudan daye. Ewa ew kaniya jiyînê ji te dertê. Bira her miletek, her pizmamek, her malbeteke mala bavê me, Ez ji wê kaniyê avê bixwe gelê xwişk birê şîrin. Eva pirseke rast e. Eva ferz e wekî em vê yekê dua bikin, wekî bêjin bona xwe û neferê xwe, bona miletê me, bona malbeta mala bavê me, wekî bira Pêşiyê padşatiya ezmên bi. Bira Xudan bigerin. Xudan nas bikin. Çem zanin pût senima dihebînin. Tiştekî çêdikin dihebînin serê xwe berdatînin. Dixeme çavê wan heye navînin. Dev heye xeber nadin. Nig heye rê naçin. Ewna wana diebînin. Lê îro em zanin wekî Xwedayê me sax e, me divîne, tev me xeber dide, rêberî dike, piştovan e û şîret dike. Şikir navê Xwedan re çawa xebera Dîsa Meta serê pênca dîsa ha divêje rêza 80 divê xazil li dilpaqija çimkî ew ê Xwedê bibînin. Xazil li wan ku edlayê dikin çimkî ew ê zarê Xwedê bêne hesabê. Şikir navê Xwedan re. Û divê ya dêhaj divê xazil li wan ku bona rastîqetandinê têne zêrandinê Çimkî çimkî padşatiya ezman ya wan e. Şikir navê Xudan re. Ek padşatiya ezman ya kê ye? Ya dilpaqija ye, yê edlê de ne, yê nav edlayê de ne. A ew ê padşatiya ezmên war bin. Şikir navê Xudan re. Em ê dua bikin, em ê bêjin, Xudan tu were hewara me, tu me xayî ke, wekî em bikaribin mala te de bijîn. Amîn. Bavê me ya şikir be navê te re Xudan. Şikir navê te re bavê me. Tu were hewara me Xudayê min ê şîrin. Tu me xayî ke. Tu me rêberî ke. Wekî bikarbin Xudayê min ê şîrin. Mala te de bijîn şikir be navê te re Xudan. Şikir zoraya te re Xudayê min ê şîrin. Tu hewara me û neferê me gişka jî were Xudan. Wekî em bikarbin mala te de bijîn Xudayê min ê şîrin. Şikir navê te re Xuda. Bira timê çavê te ser me be Xuda. Bira em jî timê ber çavê te bin Xuda. Bira em ber çavê te dûr nekevin Xuda. Bira em timê gudariya xebera te bin Xudayê min ê şîrin. Şikir navê te re Xuda. Şikir zoraya te re Xudayê min ê şîrin. Isa jî Xuda tu hewara miletê me gişka jî were Xuda. Tu çavê miletê me veke Xuda, wekî bikaribin tê de bijîn Xudayê min ê şîrin. Şikir navê te re Xuda. Isa jî xayê min ê şîrin. Tu dilê wan temiz ke Xuda. Bira dilê xwe de te qebûl kin xayê min ê şîrin. Tu wana rêberî ke Xuda. Tu wana qenc ke Xudayê min ê şîrin. Wekî rastiya te de bijîn û biqetînin xayê min ê şîrin. Çimkî rastî tu yî Xudan. Şikir navê te re Xuda. Bira duayê te ser me û neferê me be, ser malbata mala bavê me be Xuda. Esa ji ser miletê me gişka be. Şikir navê te re Xudan, navê te yî qenc, bav û kur, reyê pîroz. Alêluya. Amen. Dayê Xwedê ser we be. Stranê me ji te re ne, awazê me li ser te ne. Stranê me ji te re ne, awazê me li ser te ne. Helbestên me ji bo te ne, hey şivanê qenc. Helbestên me ji bo te ne, hey şivanê qenc. Mizgîn azadî tu yî, jiyana nû tu yî. Mizgîn azadî tu yî, jiyana nû tu yî. Stranê me ji te re ne. Awazê me li ser te ne. Stranê me ji te re ne. Awazê me li ser te ne. Helbestên me ji bo te ne. Hey şivanê qenc. Helbestên me ji bo te ne. Ey şivanê qenc. Şivanê qenc tu yî. Dengê me dibîsî tu yî. Şivanê qenc tu yî. Dengê me dibîsî tu yî. Can ji bo me fîda. Şivanê qenc. Şikir be gelê xwişk birayê min navê Îsayê Nûranî re. Şikir be bona rehma Xwedê wekî ser vê dinê ye. Şikir be bona wî mecala han jî wekî Xwedê wede da me. Em bona şehadetiya pîroz, şehadetiya xebera Xwedê, şehadetiya padşatiya esmana dîsa bêjin pê onlinê wekî miletê me yî derûdero bûye, wekî miletê me yî dûrî Xwedê bûye, wekî miletê me hatê zêrandinê ceribandina da, wekî ewî dengê Xwedan xayê xwe bibîn nas kin, rastiyê nas kin û rastiyê wan xilis ke. Şikir be bona rehm kerema Xwedê. Gelê xwişbir ez dixwazim kitêba pîroz bixwînim bona bona xwe sa ji bona her nefsê ku ew ê xebera Xwedan dibî, ew ê şehadetiyê dibî bona bûyîna Îsayê nûranî, bona xilaskarê me. Bona rehm û kerema wî şikir be Xudan re, wekî ev mecal dîsa da me em şehadetiyayî bidin. Nivîsara gelî xweş bida nema Îbranî de şagirtê Îsa bi qewata Rihê Pîroz şehadetiyê dide, dibê gelek cûre bi gelek carî Xwedê pêş de devê pêxembera kal bavê me re xeber daye. Lê van rojê axiriyê pê kurê xwe Me re xeber de kîjan ku kifş kir wekî axiriyê bibe xayîwerê her tişta û bi wî jî erd û ezman efirandin. Şikir be Xudan xayê me re. Em dixwînin kitêba pîroz gelî dayika gelî xwişk bira gelî pizmama gelî dewletiya û maqûla bona timam guhê ku dibî bona wê şehadetiyê wekî Xwedê Berê de kal bava re xeber daye, cimeta xwe re xeber daye, bi devê pêxembera, bi devê mîleketa, ber qencê Xwedê pêxembera şikir be Xudan re. Em dixwînin kitêba pîroz wekî Mûsa pêxemberê Xwedê bi teva Xwedê ser çiyayê Sînayê xeber da, Xwedê de emir dane Cimeta xwe ewî bihîşt ji Xwedê û Xwedê gotê here bêje cimeta min wekî ewan xebera biqetînin, ewan xebera da bijîn, gura min da bin, vegerin ji nerastiya xwe, vegerin ji nebihariya xwe, guhê xwe bine xebera min. Cûre cûre Xwedê zarê xwe ra xeber daye, Xwedê îsên ra xeber dide. Îro jî gelî xwişk bira nivîsare rojê axiriyê. Rojê axiriyê tê hesabê qurna yekê de heta îro, yanê bûyîna Îsa de ser vê dinyayê heta îro, Xwedê zarê xwe re, Xwedê Îsên re xeber de pê kurê xwe yê pîroz, pê nûra xwe Xudan xweyê me re xeber de. Îro ji ev kitêba pîroz, Mizgîniya Îsayê Nûranî, wekî hatiye welgerandinê bi zimanê me, bi hemû zimana, îro hatiye serî kitêba pîroz ça dibêje rojê axiriyê, Temam milet gerek ewî dengî bibîn. Em razî ne bona rehm kerema Xwedê, razî ne bona hiskirina Îsa. Wekî me da vebîye, şikir be wî re, ew e padişê padişa. Ewî me bira xand wekî erd û ezman ewî xuliqandiye. Gelî xwişk birayê min, çaxê Xwedan Îsan xuliqand, Baxçê cinetê de danî ser cinetê de wekî wira teva Xwedê yekîya Xwedê de be, wekî gura Xwedê de be. Ji axa xaliyê çêkir wekî Xwedanê me hejmeriya dike. Pê dilqê xwe Îsan çêkir. Gelî xwişk bira, Xwedan hatiye çêkirinê pê destê Îsa. Pê Xwedanê me xweyê me, pê Xuliqdarê me, Bav Xwedê Îsa ji vê dinyayê kir, kurê xwe tayê tenê şand ji bedena xwe ser vê dinyayê, wekî ew mizgînî bikeve guhê dilê Îsên, bihar kin û rihê xwe ji agirê tê xilas kin. Şikir be Xudan re. Em çaxê kitêbê pîroz dixwînin, hemû Namê şagirtê Îsa re dinivîsin bona bûyîna Îsa. Ça Îsa hate dinê? Ça Meryem qîzeke bikir wekî Xwedê xof bû, wekî gelek pîroz bû ber Xwedê, tirsa Xwedê dilê wê de hebû, nîşankirî bû teva Ûsiv. Lê hê negihiştibûne hev. Hê. Hev nas nedikirin, nîşankirî bûn. Û rojkê milaketa Xwedê Cibrayîm hel Meryemê ve xwe xuyan dike dibê Meryem çavê te ron, kerema Xwedê tev te ye. Tê zarekî bînî navê danî Îsa. Ew ê meriyê xwe, ew ê zarê xwe ji guna afû ke xilas ke. Ew ê rihê wana xilas ke. Ew ê afûbûna guna bide Îsê. Meryem ma ecêb mayî got wê ça bibe, ez mêr nas nakim, ez ê ça zar bînim. Got rihê pîroz ê nûra Xwedê wê bê ser te. Ew zara ji te bibe ji Xwedê dane. Ew ê kurê yê jorîn bê gotinê, ew ê bê afûkirina guna Îsên re bêje. Ew ê bibe gorî bona xilasbûna rihê Îsên, bibe navçîtî orta Xwedên, Xwedayê me de, isa jî Îsên de, gelî xwişk birayê me. Û em dixwezin dixwînin kitêba pîroz de çaxê stêrkzan hatine Orşelîmê, wekî Xwedê wan re vekiribû, wekî her padşê Îsraêlê wê bê dinê. Ewana hatine cem padşê Îsraêlê, pirsîn ku kî derê wê bûyîna padşê Îsraêlê bibe. Wira gazî qanûnzana kirin, gazî pêxembera kirin, gazî yê kitêbê dixwînin, gazî wan xandiya kirin ku me re bêjin ka wê padşê Erd û esmên padşê ji Îsayê wê bi kîngê bê xilaşiyê dinê yê ku tê hesabê Mêsîha bona xilasbûna rê. Û ewan kahîna gote padşê got nivîsare kitêbê pêxembera da, nivîsare wekî gotine wekî ji Vêflîhêmê wê bê, wekî wê ji wê bajarê wê derê bajarê Dawid pêxember, kî derê ku Dawid padşa bû 40 salî, Dawid mir û mezelê Dawid heta îro jî heye, lê Rihê Xwedê wekî ser Dawid bû bona bûyîna Îsa got wekî ji rukunata wî wê bê dinê Îsayê nûranî şikir be Xudan re. Padşa gelekî tevehev bûn, cimeta Urşelîmê tevehev bû wekî bihîstin padşa wê bê. Lê ewî padşayê ji kursiyê xwe mehkem kiribû. Ewî digot ez im padşa û gote wan stêrkzana, gote wan şivana, Got an însanê ku Xwedê wan re fikiran vekir bihariyê wan re vekiribû. Guherin, guherin bigerin biza min kî derê bûye ew padşa, ew ji kîj bajarî ye, werin bêjne min, ez ê jî herim ber wî tabim, ez ê jî herim wî bihebînim. Lê ewî xapandin wekî here bikuje gelî xwişk bira. Lê çaxê ewana Stêrkzan çûn û Îsa gomê de dîtin wekî Meryem û zara wê Ûsiv kêlekê. Zara wê dîtin şabûneke mezin kete nav rihê wan de. Çavê rihê wan vebû, nas kirin. Ber tabûn gel hebandin çimku hebandin tenê para Xwedê ye. Çak Xwedê hebandin, ça xulişdar hebandin, fikra wan Xwedan vekir. Şikir be Xwede û xewnê de Ewna ji Xwedê stend wekî neçine ba Hêrovdês padşê Îsraêlê, lê herine welatê xwe, ewê mizgîniyê bibine cimeta xwe re, ewê mizgîniyê bibine welatê xwe de, wekî miletê wan jî vegere û nas ke xuliqdar xweyê xwe. Padşa gelekî hêrs ket, wekî hate xapandinê, çend meha hîviyê sekinî wekî nehatin dêna xwe de kî hatiye xapandinê, hikim kir, esker şand, wekî wî bajar de kî derê Îsa bûye. Ewan zara bide qirê bikuje gelî xwişk bira. Lê xewnê de mîlaketa Xwedê gote Ûsif got rabe dergîstiya xwe hilde zarê hilde here Misrê. Çimku padşayê Îsraêlê hikim kiriye wekî bikuje. Berî eskerî wekî here wira Îsa Meryemê zara xwe hilda û çû Misrê gelî xwişk bira hate sêrî gotina pêxembera wekî ewladê xwe min şande Misrê ez ê paşê gazîkmê de çaxê Îsa derket hewa Meryemê ew ê zara xwe birin çûne Misrê padşa eskerê xwe şand zarê du salî yek salî hetanî du salî de timam gelek qir kirin. Cimeta wî bajarî digiriya dizêriyandin. Berdilî dixwastin lê berdilî tune bûn. Çimku pêxembertiya Yêrêmya de nivîsar bû. Wekî zarê lafêrê bigirîn lê berdiliyan tune. Ewa bûne cefê wan zara pêşê bona bûyîna Îsa, bona mizgîniya Îsa hatine serjêkirinê, hatine kuştinê. Gelek cimeta Îsraêlê. Ebabatê Xwedê kir, gazî Xwedê kirin, zarê xwe didîtin wekî hatine zêrandinê. Xwedê dengê wan bihîst, Xwedê dilê wan ber bi xwe kişand, şikênand ber xwe û wekî hatina Îsa wan re vebe. Îsa çaxê mezin bû dest mizgîniyê kir, got, Tobe kin, padşatiya esmanan nêzîk bûye, bihariya xwe mizgîniyê bînin, şikir be navê Xwedan xayê me Îsayê Nûranî re. Em dibînin Kitêba Pîroz gelî xwişk bira çiqas ser me re vedike. Îro her kesî ku dengê xebera Xwedê dibihî mizgîniya Îsa, lazim e em xaxa ane nekin Kitêbê Pîroz. Em xaxa guh bine şadetiya navê Îsa. Ka şagirtê wî çi gotine, çi keremetê mezin kiriye Îsa ser vê dinê. Ewî cin derdixistin, ewî gelek keremet nexweş qenc dikirin, ber dida sekinandinê gelî xwişk birayê min, ji mirî radikirin. Miriyê çar roja wekî êdî rizî bûn. Xwişka Martayê Meryemê got wekî hûn bihar kin hûn ê rûmeta Xwedê bibînin. Ewî ji qiyametî de wana ecêbmayî diman. Got kes keremetê ha nekiriye. Eva kî ye wekî berê de sekinandinê? Eva kî ye wekî cina derdixe? Miriya radike, qenc dike, meriyê kor çavê wan vedike. Gelî xwişk birayê min he hizkirî. Heta îro jî ew keremetê Xwedê ser vê dinê hene. Em cure cure dibihîn bona şehadetiya navê Îsa. Ça Xwedê meriya ji mirinê xilas dike. Ça Xwedê meriya ji guna afû dike. Ça çavê rihê meriya vedike kî xuliqdarên xwe xweyê xwe nas kin. Şikir be bona ram kerema Îsa. Em razî ne Xwedanê min. Wekî em jî Miletekî biçûk bûn, em jî miletekî hindabûyî bûn, ber bi şivanê qenc vegeriyan, Xudan xayê xa Îsa Nûranî, şikir be bona rûmeta wî, bona mizgîniya wî gelî xwişk û birayê min, lazim e em nikarin hemû tiştî bêjin çimku Xudan her roj Xwedê meriya re xeber dide, lê rojê axiriya nivîsare pê kurê xayî pîroz xeber de. Lazim e wekî em guh bine xebera mizgîniyê, xebera ku devê Îsa derketî Îro hatiye nivîsarê şagirtê wî bi qeweta Ruhê Pîroz hiştine. Ew kitêba pîroz heye, her kes bixwîne, her kes ene neke, çimku nivîsara Îsa got, Kitêba ene nekin, hûn pê wê dixwazin xilasbûna Ruhê xwe padşatiya ezmên bistînin. Ew kitêbana bona min dibêjin, şikir be bona rûmeta Xwedê, şikir be bona rehma Îsa, bûyîna Îsa. Ez pê navê Îsa Nûranî bi kerema rehm Xweda Bavê me yê ezmana, Hemû miletê me ku dengê me dibî pîroz dikim û diayê Xudan xayê me ser her kesî be, bona bûyîna Îsakî bibîn dilê xwe de qeybûl kin, bûyîna nû bistînin ew xeber ji xebera esmana Îsa got, Wekî hûn bûyîna jû nestînin, hûn padşatiya esmana nabînin. Lazim e ki Îsan bihariya xwe xebera Xwedê bîne, xebera Xwedê qebûl ke, ki mizgîniya Îsa qebûl ke û Îsa şagirtê xwe hîn kir got, Gelî dayika, gelî xwişk birayê min, hê qenc e, hê qenc e wekî ez we herim. Hê qenc e wekî min wê wedê min ser vê dinê tê xilaskirinê. Ewî karê xwe dikir here Orşelîmê, wekî wê wira xaç kirana, wekî wê wira bina destê Pûtpariza wê bina destê padşê vê dinyayê, çimku ewana naxwazin wekî padşê padşa ser wan padşa be. Ewana naxwazin wekî ew ê dinê berdin, padşatiya esmên werbin. Ewana vê dinê êdî heqê xwe distînin. Şikir be Xwedê re, lê gotina pêxembera hate sêrî gelî xwişk birayê min. Gotina Îsayê Nûranî hate sêrî, ewî gote şagirtê xwe em dixwînin kitêba pîroz, dibêje du cara sê cara dibê wê bimne Orşelîmê, Lê wira wê min bine girtinê, wê min bizêrînin, wê min bikutin, wê tûyê rê min kin, wê min xaç kin. Gelî xwişk birayê min şagirtê Îsa ecêb mayîn, got, Na Xudan, bira tev te tiştê sa nebe. Pêtros gotê da, Ça te wan keremeta dî, kê te bikuje? Em ê guhê wan jê kin, em ê serê wan jê kin, ser jê kin. Lê Îsa got, Dûrî min here. Yê xirab, tu bîna meriyê vê dinê dişmîş dibî. Yanê gelî gayîka gelî xûş bira meriyê vê dinê wekî dilê wan dinê ve girê dayî be, dixwazin vira wer bin. Dixwazin vira heqê xwe bistînin. Dixwazin ser vê dinê bixwin vexwin yeke mirin heye. Lê gelî dayîka gelî xûşk birayê min pey mirinê emrê heta hetayê heye. Îsa hatiye ne ku padşatiya vê dinyayê bide me, Îsa hatiye me padşatiya esmên werke, rihê me nû bike, fikrê me nû bike Xudan xweyê min. Wekî em ne ku bijîn bona navê xwe, bijîn bona navê wî kê emrê xwe bona me da, kê xûna xwe ye pîroz bona gunê min û we rêt ser çayê Galgotayê. Guherine vê mizgîniyê timama re bêjin. Şirove kin wekî kê bihar ke û bê nixumandinê wê xilas be, kê bihar neke wê hinda be. Şikir be mizgîna Îsayê Nûranî re em razî ne kerema wî. Wekî em dixwînin karê şandiya gelî xwişk birayê min. Çaxê Îsa hemû hayî nesêriye wî dua kir got bavo. Got min xwestina te ser vê dinê qetand. Mizgîna Yûhena serê hevda xebera çara Îsa dibêje bavê xwe Bavo, min xebera te miyaser kir ser vê dinê, çi ku te da min, çi ku te min re vekir min da cimeta te, min da zarê te. Çimku ew wira nivîsare serê yekê de ku hate ser werê xwe, ewana qebûl nekir. Lê kê qebûl kir, qewat da wan, hikim da wan wekî bibine zarê Padşatiya esmana şikir be Xwedê re. Eva gelî xwişk bira sirreke veşartî ye îlo jî bona îsên ser vê dinê dijî. Bona îsanê wekî hê bihariya xwe yanê ber bi Îsa venegeriya ya kî Îsa qebûl nekiriye. Çi dihebîne Îsa ser îsan ser vê dinê, bendê ser vê dinê, miletê ser vê dinê. Em tixa xwe pê çavê xwe dibînin wekî gelek cure cure biharî hene. Gelek cure cure milet hebandin heye. Gelek çêleka jî dihebînin. Gelek tavê dihebînin. Gelek xwe ra pût çêkirine pûta dihebînin. Kevir dayîne ser kirine parizgeh. Wira diçin ber Xwedê ta dibin. Agir vêdixin. Zarê xwe dine destê yê xirab. Ewan tirê Xwedê dihebînin gelî xwişk birayê min. Li nivîsare wekî Xwedê orta dîwarê çêkirî nav kevira da najî. Xwedê parizga teze çêkiriye. Xwedê bi qewata Rihê xwe yê pîroz bi saya serê Îsayê Nûranî wekî miyaser kir sozê Xwedê nav Rihê Îsên de dixwaze bijî. Dilê Îsên de bixe. Dilê Îsên berê de xirab e gelî xwişk qelp e. Ji dilê Îsên hemû xirabî der tê. Ew dilê Îsên nayê guhastinê. Îsan xwe xwe nikarê pê qurbana, pê xûnrêtinê, pê pûtpariza, paristiyê. Pê xirabiyê û zilmê, pê qenca destê xwe dajê pê navê xwe, dajê pê hebûna xwe Îsa nikarê da xwe biguhêze gelî xwişk bira bûyîna nû bistîne. Îsa çaxê tewa rîspîkî carkî xeber da, ew zanist zane bû, ewî kitêbê pîroz gelek xwandibûn, merikî maqûl bû, lê Îsa gotê da wekî tu bûyîna jû nestînî nû tu nikarî padşatiya esmana bibînî. Padşatiya esmana pê çavê Îsê nayê dîtinê. Çavê rihanî heye gelî xwişk bira wekî kerema Xwedê, kerema Îsa rihê Xwedê vedike îsan xuliqdarê xwe nas ke. Ne ku pê çavê qalibanî lê pê çavê dilê xwe rihanî wekî dilê xwe vegere ber bi Îsa qebûl ke xweyî Xwedanê xwe wekî ew kerema Rihê Pîroz, kerema nûra Xwedê fikra wan nû ke dilê wan biguhêze hizkirinê têke nav Rihê Îsên de gelî xwişk bira. Xwedê hizkirin e. Xwedê nehatiye Îsên bizêrîne. Xwedê hatiye Îsên vegerîne dilê wan bikişîne ber xwe. Îsa got, Werine ba min timam bar giran o westiyayo, ez ê hêsabûnê bime rihê we. Bona rihê me hatiye, bona xilasbûna rihê me. Hemû xebata meriya. Kitêba pîroz de nivîse bona devê wan e, bona zikê xwe dixebitin, nano ziko dixebitin. Gelî xwişk-bira lê bi rihê xwe xem nakin. Me re lazim e wekî îro xebera mizgîniyê bi qewata kerema Îsa Miletê me de jî vebe gelî xweş bira çimku gelekî çetin e wekî bê Îsa ji vê dinyayê herin. Nexwazil wan meriya Îsa got wekî bibîn û min qebûl nekin. Hingê hatina xwe dida de ez ê bêjim herin ez we nas nakim hemû nerast no. Îsan nerast rast najî. Îsan xuliqdarê xwe nas nake. Tê bîra min gelî xwişk giliyê mezina jî digotine nava miletê me de digot berê çaxê welatê Romê hê hingê împêriya Romiya bû miletê me hebûn camêrê qenc hebûn Bendeke fikran Xwedê veke diçine Qudsê wekî bipirsin bona xebera Xwedê. Quds Yêrûsaxîma îro ye wekî hemû pêxemberê Xwedê wira xeber dan. Xût Îsa hate Orşelîmê, hate Yêrûsaxêmê, wira gete keremet kirin û wira jî hate xaçkirin. Danîne tirbê de, lê roja siziya mirinê ew nikaribû xweyî kira. Ew ji mirinê rabû gelî xûşk-bira. Xwedê nemirî ye. Hemû hebandinê îsên, hemû hebandinê mileta mirî ne. Şems. miriye tine. Sicadîn dîza miriye dîn e timam. Nivîsare gelî xwişk birayên gelek dibêjin wekî pêxember mirine û mezelê wan îro hene. Mihemed miriye wekî mezelê wî danî heye. Em dizanin de wekî Dawid pêxember bû, Silêman pêxember bû, ew jî mirine. Kal bavê me jî mirine. Xêr wekî em gazî miriya kin mirî arî me nakin. Em herin ser mezelê miriya biserin bijin raba arî meke ew nikarin arî mekin. Ew dikarî arî meke kê hikmê wî ser mirinê heye. Şikir be Îsa re. Ewî gote şagirtê xwe, Herin evê mizgîniyê timama re bêjin kê bihar ke bê nixumandinê wê xilas be, kê bihar neke wê hinda be. Gelî xwişk birayê min î hezkirî, îro jî ez şikiriyê dime Xwedê bona rehma wî, bona vê mecalê wekî bona bûyîna Îsa îro em dibihîn topa dinê de hemû milet ewê mizgîniyê dibîn lê gelek piraniya Îsên qebûl nake. Piraniya Îsên dadayî ye çimku naxwazin. Îsa got hûn naxwazin bêne cem min wekî emrê we hebe. Çimku emr Îsa dane. Xudan emr me re anî. Ne ku emrê ser vê dinyayê, emrê heta hetayî xebera wî ye emr. Xebera wî emr û riha ye. Îsa got ew xeberê ez we re dibêjim emr û riha ye. Û gote şagirtê xwe karê şandiya da gelî xûş bira em dixûnin. Çaxê hatin paşî ji mirinê rabû gelek cûre wan re xeber da. Wan şirove kir wekî ew ji miriya rabiye. Tewana nan xwar paşî rabûna miriya. Tewana mesî xwar. Em dixwînin kitêba pîroz de ça şagirt xem kir. Û gote wana got Yuhena we nixumandiye pê avê. We tobe kiriye, lê ez ê pê Ruhê Pîroz û pê agir we binixim. Ji Urşelîmê dûr neçin. Hûn ê qewatê bistînin bibine şadê min. Îro lazim e qewata nûra Xwedê, qewata Ruhê Pîroz. Wekî şagirtê Îsa hate dagirtinê pê wê qewatê, ewna nardisên mirinê. Ewna davêtine zindana de, ewna davêtine ber terewila gelî xwişk bira, ewna nedihatine kuştinê, nikaribûn gelî xwişk bira, çimku Xwedê tev wan bû. Xwedê nav wan de bû. Gelek jî dihatine zêrandinê, heta mirinê amin disenîn û rihê xwe wî ji nislê xirab xilas dikin. Îro jî ew derî me re vebûye. Îro jî ew mecel guhê dilê me re jî hatiye bîstandinê. Gelî xwişk bira, min jî ew rehm ji Xwedan standiye. Ewa ne ji hiş û aqilê Îsê ne. Ewa ne ji gotinê kal bava ne. Ewa ji kitêba pîroz tê. Ewa ji nûra Xwedê tê. Ewa kerem e. Em çaxê dixwînin gelî xwişk bira. Îsa gote şagirtê xwe. Ewana Îsa verê kir. Îsa ewrekî hilda ber bi esmên ser wî. Ewî çû esmên. Ewana ecêbmayî sekinîn Îsa dinêrîn. Lê Îsa tembî da wan. Îsa got, Sebir kin. Îsa got, Hîviya sozê Bavê min bisenin. Ez ê nûra xwe we re bişînim. Şikir be bona Rihê Pîroz. Şikir be bona nûr û kerema Îsa, bona xebera wî ya kamil. Lema lazim e îro em xebera wî de bijîn gelî xwişk bira. Qebûl kin xebera wî. Ew kerem ji Xwedê de hatiye, çimku nivîsar e. Qanûn pê Mûsa hate dayînê, lê kerem û rastî pê Îsa şikir be Xwedê re. Ew kerem e. Ew pê qewata meriyan in e, ew pê hebûnên in e, ew pê dayînên in e, ew bê heq e. Ew pêşkêş e. Padişatiya esmana bona wan meriyan e kê bihar dike Îsa, kê qebûl dike Îsa, kê gunekariya xwe derê xwe vedigere, pişta xwe dide gunê vê dinyayê nebihariyê û ber bi bêbihariyê Pey rêça Îsa diçe. Pey rêça pey Îsa çe Îsa got, Kê bihar ke û xaçê xwe her ro hilde. Navê xwe înkar ke. Pey min bê ez ku bim ew ê ji wira bin. Gelî xûşbira bona sira Goxgotayê, xaçê Goxgotayê gelek veşartiye. Lê Îsa wekî bihariya xwe gotinê Xudan bîne. Wekî vegere bê Xudan ez te nas nakim. Ez nizanimê de dibêjin, wekî tu yî Xudan xweyê me, ekî te em xuliqandine, te bona me xûn rîke û cefa dîke, çavê ramê min û neferê min zarên binê re ewan rojê axiriyê ji agirê dojê em xilas bin gelî xûşbira û şagirtê Îsa gura Îsa kirin. Ewana çaxê bihîşt 120 merî top bûn, Îsa wan ra got hîviyê bin. Roja pênciyê hesab gelê xwişk-bira ewana timam yektî de bûn. Yanî ewana timam bihar dikirin weke Îsa kurê Xwedê ye. Ewana qebûl kirin rabûna miriya Îsa dîtin. Îsa carkî ra 500 merî top bibûn. Nav wan de sekinî got edlayî were. Şagirtê xwe başte 40 rojî wan ra bona padşatiya esmana xeber da û ewana dua dikir. Ewana hîviya roz sozê Xwedê bûn. Ewana hîviya rihê pîroz bûn. Îro lazim e gelî xweş birayê min. Em jî, calê me jî, zarokê me jî, miletê me jî gumana xwe dane ser xebera Îsa. Xebera Îsa her ro tê gotinê ser vê dinê, tê xeberdanê bona padşatiya esmana. Xwedê cûre cûre xeber da kal bavê me re dibê lê rojê axiriyê pê Îsayê nûranî xeber de wekî hemû hikim wî re hatiye dayînê. Erdê û esmên ew e xuliqdar xayê me şikir be navê wî kerema wî re. Şagirtê Îsa sa tîbûnake mezin top bûn dua dikirin. Ewana xebera Îsa dilê xwe de qebûl kirin. Hîviyê bûn. Roja pênciyê hesab çaxê şagirtê Îsa û gelek tewan şagirta ca Îsa xaxa jî. Birê wî xaxa jî wekî bi qalbanî birê wî bûn ji Ûsib bûn ne ku ji rehê Xwedê bûn ça Îsa. Ewana meriv bûn bîna me. Meryem meriv bû bîna me. Gelî xwişk bira, Meryem nikarê Meriya xilas ke. Pêxember nikarin Meriya xilas kin. Ez nikarim arî we kim, Xwedê dikarê arî we ke. Xwedê rehm e, kê gumana xwe dane ser Xwedê, kê gumana xwe dane ser Îsa. Ew şermiyê namîne gelî xwişk bira, çimku Îsa ew tembî dane şagirtê xwe, got kê heta axiriyê sebir ke, ew ê xilas be. Me re sebir lazim e. Wekî em rehê xwe wî nislê xirab xilas kin. Heyan tê de nivîsar e, Te xebera min bi sebir xayî kir, ez ê jî te xayîk min ji cefa ceribandinê, rojê axiriyê wekî wî bêne ser vê dinê. Wekî gelek şer wê hebin, gelek erdhej wê hebin, gelek nexweşiyê nû wê derîn. Em îro dibînin xebera Xwedê ça tê sêrî. Em îro xaxa, gelî xwişk bira, ez xaxa dikarim ber. Xudan xwayê xwe şehadetiyê bidim wekî ji wê koronavîrusa nexweşiya îro heye ez xwe xwe jî nexweş ketim. Lê min ser serpiya bir Xwedê rehm min kir gelî xwişk bira. Germi min rabû cihê min min ez texmin kir wekî êdî ez ê ji vê dinyayê herim. Min lavaya Îsa kir, Îsa kî emrê te ye, dilê min hazir ke wekî tiştek pêşiya min negire ji esmên bikeme esmên. Lê Îsa emrê min dirêj kir. Xwedê rehm min kir gelî xwişk birayê min. Xudan ew kerem min kir ez dixwarim şehadetiyê bidime kî ewî ji wê nexweşî ji gelek qeş kirine. Lê geleka jî hazir kir. Geleka jî tobe kir. Geleka jî hil dide û têne hildanê îro gelî xwişk bira. Lê ne heq e kî em mirinê birtisin. Çimku şagirtê Îsa divê mirin min ra kar e. Lê jiyan Îsa ye. Em ser vê dinê dijîn. Çimku jiyan me standiye. Me rehm ji Xwedê standiye. Me xweyê xwe nas kiriye. Me xweliqdarê xwe me nûra wî standiye. Gelî xwişk birayê min şikir be kerema Îsa re em razî ne. Em razî ne. Lazim e gelî xwişk bira tembiya min e axiriyê bona miletê me, bona zarokê me, bona qîzbûkê me, bona xwişk û birayê me, bona dijminê me. Bira kes neçe hinda nebe. Çimku agirê dojê cenim Heye, bona yê xirab çêkiriye, bona mîrê cin çêkiriye, bona mîlaketê xirab çêkirine, lê bona Îsên Xwedê cinet hazir kiriye. Ew derî, ew rê Îsa xaxa ye. Ez im rê, ez im rastî, ez im qiyametî Îsa got, şikir be kerem û rehma wî de. Ez dixwazim teva we dua kim û bûyîna Îsa Nava miletê me de her kesî dî pîroz kim, dilê me de pîroz be gelî xûş bira. Îsa hate ser vê dinê, lê Îso îro dixwaze bi xebera xwe bariyê nav rihê me de bijî, nav dilê me de bijî, şabûna esmên bide me, pêşkêşa erdê emrê heta hetayî bide me, nûra xwe ser me de birije ke em bibine şadê wî rastiyê, şikir be Xudanê min re. Bira bûyîna Îsa pîroz be. Bira navê wî bimbarek be fikrê me de, dilê me de, miletê me de gelî xweş bira ji pûta, ji xirabiyê, ji nebihariyê vegerin, ji xayî îman bin, wekî rihê xwe xilas kin. Şikir be Xwedê re. Ez dixwazim gelî xwişk birayê min teva her kesê ku niha dibî dengê mizgîniya Îsa. Wekî xaxa ene neke gelî xwişk bira. Deqekî bisenin bifikirin hûn ku da diçin. Îsa got, Wekî hûn dinê qazanc kin, rêxa hinda kin çi feyde? Îro topa dinê hemû însanê ser vê dinê pey hebûnê ketine, pey vê dinyayê ketine. Gelo ew ê ku wekî gelek hebûnê wan hene çavê wan têr bûne? Na. Çavê îsên birçî ye heta mirinê çav lê kirinê. Lê çavê rihê Îsên têr dibe çaxê xuliqdarê xwe xayê xwe nas dike vedigere ber bi wî. Îro me re ne lazim e wekî evê dinê tenê dişmîş bin. Ew bendê ku ser vê dinê tenê dişmîş dibe bixwe bijî gelî xûş bira. Ew merî lapî belengaz e. Ew zikê wan a Xwedê wan e. Navê wan a şerma wan e. Navê xwe digerin, navê Îsa nas nekin. Gelî xwe naxwazin bişkên ber Xwedê. Gunehkariya xwe nas kin, ji vegerin ne bariya xwe rihê Xwedê qenc ke wan a. Doxdirtiya rihanî bistînin gelî xwişk bira. Qalbê Îsên gelek cara doxdirtiyê distîne lê rihê me nexweş e, em dûrî Xwedê bûne. Me Xwedê xwe dîtiye, me Xwedê xwe hinda kir û me xaç kiriye Îsa. Bona min û bona gunê we Îsa hate xaçkirinê. Îro ez şikriyê dime û pîroz dikim bona navê Îsa nav dilê me de, miletê me de. Ez dixwazim gelî xwişk em şikriyê bine Xwedanê xwe xayê xwe razî bin ji Xweda. Bira Xwedan arî her kesî ke ku dibî padşê erd û esman a. Ez niha ber te ta dibim, Bavê min ê ezman û şikriyê dime te. Ez razî me bona vê mecalê wekî te da qewat me, şadetiya mizgîniya te bidin, şadetiya nemirinê bidin, şadetiya padşatiya esmana bidin. Şikir be navê te. Rica dikim bona miletê me wekî ser topa dinyayê der û der û bûne hemû dera hene Xwedê nas, wekî nas kirine te qebûl kirine ça xayî Xwedanê xwe. Te pêşkêşa Rihê xwe yî pîroz dayê, qewatê bide kî amin bimînin, xebera te de bimînin, gotinê te de hîn bin Xwedanê min xayê min, miyaser kin emrê te yî pîroz, çimku xwestina te pîroziya me ye, şikir be navê te. Lê ew ê ku te nas nake, ew ê tu teze dibîn, ez rica dikim bavo, ez lawaya te dikim, bi navê Îsa Nûranî rehmê bike, fikra wan veke, dilê wan ber bi xwe bikişîne, wekî qebûl kin te xayî Xwedanê xwe, pêşkêşa emrê heta hetayê mizgîniya te bistînin, qebûl kin û bi nûra te bêne morkirinê, bibine zarê padşatiya esmana. Bira navê te pîroz be, bira padşatiya te bê, bira emrê te be evê salê de Xudanê min. Ez rica dikim bona her zilamê dengê te dibî, wekî bihîstine, wekî bihar kin û qebûl te mala te ava be, Bave Kur, Rehê Pîroz. Alêluya. Amîn. Îdî. Xwezî li reha feqîran, çimkî padşahiya ezmana ya wan e. Xwezî li hezniyan, çimkî ber dilê wan de wê bê hatine. Xwezî li şikestiyan, çimkî dinyayê para wan be. Xwezî li wan ku tî û birçî rasteqetandinê ne, çimkî ew ê têr bin. Xwezî li dilrema, çimkî ew ê remê bibînin. Xwezî li dilpaqija, çimkî ew ê Xwedê bibînin. Xwezî li wan ku edlayê dikin, çimkî ew ê zarê Xwedê bêne hesabê. Xwezî li wan ku bona bona rastî qedandinê têne zêrandinê, çimkî padşakê ezmana ya wan e. Xwezî li we, gava bona navê me we bêhurmet kin, bizêrînin û her cûre buxdan li we bikin, eşq û şa bin, çimkî heqê we li ezmana gelek e. Amîn. Şikir be navê Xwedanê me re gelê xwişk û birayê delal. Bona vê mecalê, bona roja îro, bona vê civînê jî ez şikiriyê dime Xwedê wekî eva mecal Xwedê îro daye min, daye te, Daye me hemûya kê îro van gotina dibê kê ber êkranê xwe malê xwe da û gotinê Xwedê dibê kê bi tîbûnê îro hatiye cem Xwedan pê baweriyê îro hatiye wekî van gotina bibê çi qebûl dike ça gotinê Xwedê ne ku ça gotinê meriva îro Xwedan ew aliyê wan bike. Bira Xwedan dua we hemûya bike gelê gudarvana gelê xûşk û bira bira edlaya Xwedê berê ewlan têkeve dilê me hemûya da. Em dijîn nav van rojê axiriyê de me re lazim e edleya Xwedan, me re lazim e hezkirina wî. Wekî em pê rehe bivînin, pê çavê rehe bivînin. Eva mecal Xwedan daye me. Wekî van gotina çi îro ku têne dane sînkirinê em bibên û xwe nav de ane nekin, çi tiştê ku Xwedê xweş nayê ji nava xwe, nava nefsa xwe, ji nava emrê xwe bavêjine alîkî. Nêzîkî Îsa bin, nêzîkî xaçê wî bin, xwariya Îsa bigirin. Ez dixwazim cîkî tê me bîra we de, di deftera Yuhena de, serê 14 xebera şeşe de nivîsare Îsa got, Ez im rê, ez im rastî, ez im jîn. Gelî xwişk û birayê delal, îro nêta me hemû ya ew e wekî em îro xwariya Îsa bigirin, wekî pey wî herin bigihîjine meremê xwe. Meremê me îro kîjan e? Wekî em heta hetayê tevî Xwedanê xwe bijîn. Çimkî me gişka jî îro wextê me baweriya xwe van gotinê Xwedan aniye, me baweriya xwe xeberê Xwedan aniye, me bawer kiriye wekî emir vê dinyayê de nîne. Eva dinya pûç û wedelû ye û derbas be wê. Bona vê yekê eva mecal Xwedê daye me wekî em îro naga bibin. Temîkeke min we hemûyê heye. Xwe re jî ez dibêjim, paşê we re. Îro em van gotina bibên isa çawa Xwedan dixwaze. Xwedan bira dua we hemûya bike dilê min de heye ez îro dixwazim tev ser têmakê bisekinim xeverdim. Navê wê têmayê ez dixwazim danim hezkirin. Çi ye hezkirin? Îro hezkirin me hemûya re lazim e. Em dijî nava rojê axiriyê de, rojê çetinayê ne, rojê tengasiyê ne. Gelî xwişk û birayê delal hezkirin wekî îro yek te hez dike, tu jî wî hez bikî ewa nêhezkirin e. Wekî îro yek qedê te digire, tu jî qedê wî bigirî eva nêhezkirin e. Wekî îro yek te re qencikî dike, tu jî jê re qencikî bikî eva nêhezkirin e. Hezkirin ew e kengê, kengê te hez nakin lê tu dikarî hez bikî. Kengê qedê te nagirin tu dikarî qedê wî bigirî. Kengê te ber tiştekî hesav nakin lê tu dikarî wî ya ber tiştekî hesav kî qedê wî bigirî û ya bilind kî. Ev yek îro Xwedan dixwaze wekî îro dilê min de û dilê te de ev tişt hebe. Wekî ev tişt dilê min de tune yan dilê te de tune em ji hezkirina Xwedê gelekî dûr in. Ez dixwazim ji deftera Galatî serê pênca xebera bîzdida bixwînim. Eva xebereke esan e, me hemûya ve eyan e, wira gijî em ezber paştî zanin wekî nivîsar e, dereqa bona berê rehê pîroz divêje. Lê ez dixwazim wira bixwînim ez ê ser fikrekê bisekinim ku aha divêje. Lê berê rih ev in, hezkirin, şabûn, edlayî, sebirkirin, şîrinayî, qencî, aminî, milûktî, xwegirtin, hindava van tişta de qanûn tune. Em çawa dixwînin hema rêza ewlin de û destpê dibe vî cureyê dibêje hema vê rêzê de destpê min diha dibêje. Lê berê rih rih ev in em ê ji niha bêjin berê rihê pîroz ev in. Ya ewlin hezkirin. Zanin gelê xwişkobira nava wê hezkirinê dikeve şabûn, dikeve edlayî, sebirkirin, şîrinayî, qencî, amintî, milûktî, xwegirtin. Ev a qas tişt dikeve nava wê tişta nava wê hezkirinê de. Kengê te hez dikî hindava te de, kengê yek heye ne rast e, nerastiyê te dike, lê te dikarî hez bikî. Kengê te hez dikî, eva çi dide kifşê? Dide kifşê wekî tu hindava wî de edil î. Dide kifşê wekî tu hindava wî de sebir dikî. Dixwaze bêje ev tiştana, ev gotinana ew yek in, kengê merî wekî hez dike, tiştekî ji xwe dide qetandinê. Kengî merî hez dike gelî xwişk û birano ev tişt Xwedê xweş tê. Bona wê yekê Xwedan hema ev tişt uhasa jî me hîn kir wekî bona xatirê navê Xwedan, bona xatirê navê Îsa îro ez dikarim wekî îro xwe ji tiştekî jî me birînê, ziyanê jî bimexa wekî bikaribim ew ê yekî hez bikim, sebir bikim, amin bimînim, pê wê şîrinayî û edleya Xwedê ve dagirtî pêş diherim. Ez dixwazim meselekê sa bînim wekî me hemûya re hê zelal be. Kengê em dibînin dê kengê dergûş e, zara wî şev radibe digirî. Kengê zar digirî kê hukmî ser dê dike wekî dê radibe şev ew ê zarê têr dike yan bin wî temiz dike yan dixeme belkî zar nexweş e germa wî heye lê paş dike lê hemêz dike Zimanê şîrin, zarê şîrin pê re xeber dide, dermana dide, ser destê xwe xwey dike, dibe yekî carna yekî dê dixeme heta berbangê ranezê jî. Lê ev tişta kê dike ser dê wekî dê ew ê zarê wî cureyî û pê wê hezkirinê xwey dike. Ez dikarim bêjim zanî vira tenê tiştekî veşartî heye, dilê dê de heye hezkirin. Çi cure dilê dê ser wê zara wê ye çûk dişewite, dilê tu kesekî isa wê neşewite. Bona wê yekê dilê dê se ewê zarê dişewite çimkî dê ewê zarê hez dike û zara wî ye hez dike zara xwe û digrî jî xway dike binê xwe qirê jî dike şev re de ji xeya xwe xwe dibe dibere birînê lê diçe. Ew ê zara xwe xway dike, temiz dike, tîne, cihê wî ziha dike yan di hermandê germa wî dane, di hermanê hêsabûnê de kî rehet be, hêsa be yan razê. Ev tişt gelê xwişk û birano. Îro me va eyemekî hezkirine. Lê dê re ne çe ne hêsa ye wekî ev ewqa tişt dê bike, xewa xwe diteqisîne, dê radibe bê xew dimîne, ewqa çetnayê dive. Beden dixwaze hêsa be, beden dixwaze ya xwe bike, rehet be, rehet razê. Gelê xwişk û biran îro qalbê me hemû ya isan e dixwaze wekî xwastina dilê xwe bike, bike, xwastina dilê xwe wekî em bijin pê xwastina dilê xwe bijî. Lê ez dixwazim wekî em binêrin xebera bîşçare de hat vêje. Me ya xwend xebera bîzdida xebera bîsya xebera bîşa divêje û ew ê ku para Mesî Îsa ne binyata xwe bi tevî temê xirab û havijiya ve ser xaç kuştin kuştine. Em ku bi saya re dijîn bi rêberiya re bimaşin. Îro em kengî dixwînin van gotina qey tê bêjî ev hem asan in em dixwînin û diçin. Lê ez ê bêjim wekî evana ne asan in. Evan ew xeber in ku îro me hemûya re lazim e, wekî îro çi em dibên, çi digihîje guhê me, kengî em bi baweriyê van gotina qebûl dikin, dikine dilê xwe de, fikra xwe de xay dikin û ser difikirin, ev xeberana îro qewatê dide te. Ew qewat nayê xanê. Aliyê me dikeve wekî em van gotina qebûl kin. Em baxçê xwe diçînin, erdê xwe radikin, hazir dikin, tirmix dikin yan rast dûz dikin, baxçê xwe diçînin toxim direşînin, ew toxim nayê xanê. Lê ew toxim dikeve nava erdê gelê xwişk û birano. Lê kengê dikeve nava erdê tê avdanê ne. Em binêrin yan baran ser dihat yan me av da, ewa hêdî hêdî şîn dibe lê ew yan navînin. Kengî îro ev gotina çi tu îro dibêy tu têkî dilê xwe de. Îro manî ev e tenê tu têke dilê xwe de xayke. Kengî ev gotina derbazî dilê te bû, kengî tu fikra xwe de xaykî ev gotin wê nava te de şîn be. Tenê aliyê te qebûlkirin e fikra xwe de xaykî gelê xwişk û birano. Kengî bende îro fikra xwe de xay dike, dilê xwe de xay dike, ev xeberina şîn dibin û dikare hez bike û gelek cara xwe xwe ser xwe zende girtî dimîne. Divê ev ça bû? Wekî ez hatime gihastinê. Lê te cî daye vê xeberê, ev xeber te qebûl kiriye. Te dîtiye kirê xwe hene rast û tu gazî van xeberana dikî, tu dibêjî van gotina re dibêjî ez qayil im tevî te. Eva gotinê merivayê nînin, gotinê Xwedan Îsa ne, îro tu qayilbûna xwe datinî. Hingê tu qayil î, qayilbûna xwe datinî, ev xeber dikeve nava emrê te. Ez dixwazim fikrekê bêjim. Kengî yek îro divîne kî emrê wî yê rehanî wî xweş nayê. Wek sanê ew emr Xwedê jî xweş nayê. Lê kengê bende vê yekê jî divîne. Kengê meriv dine kî emrê wî xweş nayê û dixwaze bike wekî ku Xwedê xweş hatî bijî, ev fikir Xwedê xweş tê. Kengê bende direve ji wan kirê xwe, binyata xwe, dixwaze ji dilê xwe havêjê dilê xwe bireve, xwe digîne Xwedan wekî xwastinê wî bike. Xwedan qewatê dide min û te, mînanî ev xeber çawa toxim dikeve nava erdê hêdî hêdî şîn dibe û nayxanê, esa jî ev xeber wê dilê min û te de şîn be û mezin be wê neyxanê, lê em ê berê wê bivînin tenê. Bira îro Xwedan dua we bike. Ez şikiriyê dime Xwedan bona vê mecalê. Ez şikiriyê dime Xwedan gelî xwişk û birano bona vê bona vê civînê wekî îro guhê me vê civînê dane. Em îro ber van xeberê xwe dan in û em dikarin bibê van gotinê xwe dan. Em nizanin dîsa ez dixwazim gotinekê bêjim, timê nava karozê xwe de nava xeberê xwe de ez dibêjim. Ez nizanim çiqas wade wê bikişîne ev gotinana, ev karozana, ev paştamûnkana em ê dîsa bibê kes nizane, ez jî nizanim ne jî hûn. Lê ez tiştekî zanim rojê wê bên ne ez ê ser dinê bim ne jî tê ser dinê bî wekî tu îro van gotina dibêyî. Rojê bên em ê ji vê dinyayê herin. Bira îro bîra me de dernekeve. Em ser vê dinyayê mêvan in, em ser vê dinyayê firarî ne, em ser mê vê dinyayê xerîv in, wedelû ne, em çi hatine, em rojekê hatine vê dinê, rojê bên em ê rojekê jî ji vê dinê herin. Gotina min çi ye nava vê yekê de? Gotina min ew e gelê xwişk û birayê delal. Îro em gerekî bikaribin hez bikin. Nizanim ez çi rasta ser vê fikrê îro sekinîm, î mîna îro sa kete dilê min de ez bisekinim ser vê fikrê, ser vê xebera hezkirinê. Çimkî îro em nikarin bikevine ezmana de wekî îro ev hezkirin dilê min û dilê te de tune be. Wekî nêta te heye te bikevî ezmana, wekî tu dixwazî tevî Îsa emrê xwe yê heta hetayê derbas kî, hindava te de. Çi cure jî merî bijî, neheqî te bikin, yan te nebaxşînin, yan qedrê te negirin, yanê te hez nekin, Îsa dibêje te hez bike. Gotina min eva gotina min nîne. Ne jî gotina tu birakî ye. Gotina Xwedanê me ye, gotina Xwedanê me Îsa ye û berê Rehê Pîroz e. Dibêje hez bike. Lê kê ku hez neke wê bimîne devra. Navê ez çi bikim, ez bimînim devra? Îsa divê wekî tu nikarî hez bikî tu were cem min. Bixwaze ji min. Ew hezkirina Xwedê dide. Kengê te îro wehde daye Xwedan, kengê tu ketî nava haziriya wî de, kengê te wehdê xwe tevî Xwedan derbas kiriye, ji Xwedan hezkirin xwestê û hezkirin şînayî nekeve dilê te de. Pê dawê 5 deqeyê, pê dawê sê deqeyê ew hezkirin pêş de nayê. Kengê merî, min hêja çawa pêş da got dê ra ne em bijin hêsa ye kengê xe xwe xwe de birinê radibe berdestê zara xwe radike zara xwe xwey dike ser destê xwe hetanî berbangê ji qemer ranezê. Lê îro me ra jî gelek care ew tişt çetin e. Lê em bixwazin nexwazin gerek em wadê xwe ji xewa xwe jî xwe bine birînê. Ser çoka hezkirina xwedan bixwazin, riyê wî bigerin, sivetê wî bixwazin, haziriya wî bixwazin, dîndara wî bigerin, bibînin. Û pê dîndara wî tijî dagirtî ben. Bê rûmeta wî em tijî bin gelî xwişk û birano. Eva mecal Xwedê dide, wekî îro em dîsa dikarin van gotina bibên. Tewaqa min wiha ye, werin em îro van gotina pişt guhê xwe ve nevêjin. Ez we re dixwazim fikrekî bêjim, ez nizanim çi cure bêjim, lê ça heye ez dixwazim hema wisa bêjim, qe me hinek çetin qebûl kin. Lê ez dixwazim wekî em carekê re Nevêjin wekî ez qebûl nakim ev ê fokrê. Em hinekî bifikirin gelo ev gotina rast e ya na. Gelek cara ew têlê cêva me de îro wekî hene, nayêlin wekî em riyê xwedan bigerin zaf aza û dirêj. Gelek cara ev têl û înternetê cêva me de wekî hene gelê xwişk û biran û wekî nayêlin em bikevin nava wê haziriyê. Wade ji me didize. Ez nabêjim em pê wan têlana ya yek pê wan têlana guna dike. Yan pê wê înternetê guna dike, ez wê yekê nabijim. Fikra min ew nîne. Binêre her yek li emrê xwe bivîne, pê WhatsAppê be, pê xeverdanekê be, pê tiştekî mayîn be, qe me qe tiştekî gune nîne jî, lê wextê dikevî dir wadê de çiqas diçe wê derê. Ez dixwazim hila tu xwe xwe pirsê bidî xwe, tu çiqas wade didî wê yekê, çiqas didî xwe dan. Dixwe em hinekî di çetin qebûl ke vê fikrê, lê ez dixwazim wekî em werin em qebûl kin wekî aha rast e. Çimkî îro gelê xwişk û biran û wadê me gelek diçe ser tiştê vê dinyayê, lê ser dawa û xebera Xwedê xwendinê de zaf hindik diçe. Xwedan dixwaze wekî em îro lazim e xewa xwe ya şev jî xwe binebirînê. Qalb dixwaze hêsa be, qalb rewa hêsa nîne. Qalb dixwaze rehet be. Lê wekî hezkirina Xwedan dilê te de heye, hezkirin wê hukmî ser min û te ke em ê bikaribin rabin, em ê bikaribin dawa bikin, em ê bikaribin riyê Xwedan bigerin. Xwedan vê yekê dixwaze. Hezkirin dilê dê de heye, wekî dê xewa xwe dide birinê, xewê çavê xwe dike, radibe zara xwe, hildide ser destê xwe, ser milê xwe xwey dike. Ez carekê ez disa bêjim gelek cara isa biye, lê isa ez bînim ser xwe, nefera xwe, ser mala xwe, gelek cara isa biye wekî ez şev rawime dinêrim wekî kulfeta min ser destê xwe zar saetekê saeta yekê jî rawime ser mila biye, dida jî rawime ser mila biye, sisiya jî rawime ser mila biye, destê xwe de xway kiriye, zar nerehet biye jî hetanî berbangê jî şev biye wekî ranezayê hetanî berbangê jî ev tişt çi dike? Hezkirin, dê nikare rehet serê xwe dane razê, wekî îro zara wî dike weqeweq yan digirî. Îro gelê xwişk û birayê delal, îro me re hezkirin lazim e, wekî îro nefsa xwe de em rehetiyê bibînin. Îsa got, Rê, rastî û jiyîn ez im. Ew rê, rastî û jiyîn, rastî nava Îsa de tenê îro me re lazim e kê em bigerin ne ku nava meriva. Miqamê tu wê kêleka xwe çep binêrî yan rast, yan birakî, yan xwişkek, yan hevalek, yan hogirekî, yan tu yekê re zaf başî lê hûnda te de ne baş e, dilê te bimîne bêje, Hecî ev çi re ez navê çi re min lê hûnda min de çan e. Bike, başiyê, qenciyê, şîrnayê, edlayê bige, bigere, nav da tu bijî, bile hûnda te de sanî bin. Lê tu hindava xebera xwe de temiya Xwedan xwe ke, çawa gotina Xwedan îro min û te hîn dike, Xwedan binêre û pey wî here. Ew rê, rastî û jiyîn Xwedan dide. Rastiyê tê tenê bivînî nava Îsa de. Û edlaya Xwedan îro wê tijî ke dilê min jî dilê te jî. Dilê me hemû ya gelê gudarvan a. Xwedan îro vê yekê dixwaze. Bira Xwedan daha we hemû ya bike. Ez dixwazim gotina xwe ser ev de bînim. Eva hinekî têmake dirêj e. Lê ez naxwazim niha îro zaf dirêj kim. Ez dixwazim. Naga we hemûya teglî vî dawê kin, wekî em tevî hev dawa bikin. Ev çi îro te bihîst? Û civîna îro de çi tê tê çi bibî û çi ji te bihîst? Ez dixwazim wekî tu bifikirî ser xwe. Tenê bona xwe. Îro kêleka xwe nenêre ne xwişkekê, ne birakî, ne hevalekê, ne hogirekê, ne xasiya xwe, ne xezûrê xwe, ne mêrê xwe, ne jina xwe, ne zara xwe. Tu kesek îro nenêre. Berê xwe bide mizgîniyê, tu kuyî xebera Xudan. Îro xwe xebera Xudan re bigîne. Bigere xebera Xudan, Xudan bigere nava xeberê wî de. Xudan bigere nava mizgîniyê de. Xudan nava gotina xwe de hazir e. Îro aliyê min û te lazim e van gotinan qebûl kin û xweyî kin dilê xwe de. Ez şikiriyê dime Xwedê bona vê mecalê, bona vê civînê, bona roja îro, wekî îro eva mecal ketiye me, em dikarin van gotina bibên. Gelê xwişk û birayê delal, ez fikrekê jî bêjim û em ê dua bikin. Dişilmîş nebe wekî hema esa ev gotina hate gotinê û hêsa ye biratî xwe re rabe van gotina xwe got karoze kir û çû xwe re mala xwe de rûniştin. Hêsan nevînin. Ev xeberana îro gelek gelek çetinayî zehmet îro xwe dan dide me wekî em jî dikarin bine cimatê yan bine yekî yan devê birakî wekî em dibên hema esa hêsan nayê. Ser çoka bira wade derbas dikin. Wade dina Xwedan, ji riyê Xwedan, sivetê Xwedan digerin. Xwedan van xeberna dide. Paşê biratiye van xeberna dide îro cimata, cimata wî. Eva îro berdestî kirîn e, ev jî îro ça qulxayîkeke Xwedan e. Îro em qulxayî Xwedan dikin. Ez tevî we, em tevî hev. Îro em qulxayê Xwedanê xwe re dikin. Wexî tu îro guhê xwe hazir dikî bona xebera Xwedan bihîstandinê û çawa merivekî tî, Merivekî birçî têyî dixwazî rê Xwedan bigerî, gelê xweş û ev yeka Xwedan xweş tê. Bira Xwedan daha we gişka bike, bira navê wî bimbarek û pîroz be. Ez dixwazim we hemûya teglî kem tev dehakek kin bikin, şikiriyê bine Xwedan bona vê civînê, bona van xeberê pîroz. Em bona xwe jî daha bikî Xwedan alî me bike, em bikaribin gotinê wî ye pîroz qebûl kin, guhê xwe bine bihîstandinê û hezkirina wî bixwazin, bira we hezkirin dilê me de îro padşatiyê bike, dilê me de bimîne, nav me de be. Wekî em pê hezkirina wî hez bikin. Amîn. Em tev dua bikin. Bavê me yî ezmana, ez îro şikiriyê dime navê te yî pîroz, bona vê mecalê, bona vê dawê. Ez zaf razîbûnê ji te dixwazim bona vê civînê. Xwayiyê min eva mecaleke îro te daye min û daye cimeta xwe, wekî em dikarin van xeberê te ye pîroz bibên. Ez tewaqa te dikim ev hemû xeberê te ye pîroz ku îro têne danesînkirinê. Bira ew xeberê derbazî dilê cimeta te be. Xay bira ev hezkirina te ye ezmana îro têkeve nava cimeta te de. Hegê yek nikare hez bike, hegê yek nikare bibaxşîne, hegê yek nikare sebir ke, edlaya te dilê yekê de û şînaya te dilê yekê de tune, tu îro dagire. Pê rehê xwe yê pîroz, pê ronaya xwe ronayî ke me gişka, cimeta xwe ronayî ke. Wekî em wade bide te, wadê me ser tiştê pûç e vê dinyayê bira neçe Xudan. Bira wadê me îro ser xebera te û ser Xwedayê min ê erd û ezmên ku bihîstan xebera te ye bihîstandinê here. Îro em dilê xwe bine xebera te, guhê xwe bine bihîstandinê, wade bine xebera te, bigerin xebera te, te bigerin nava mizgîniyê de, nava xebera te de. Bira navê te rûmet be. Dewa biratiyê bike. Gavî ji Xwedayê min ê erd û ezmên çi xeberê civîna te de têne gotinê, ew stranê têne stranê, ew têne gotinê xayiyê min. Bira ew xeberina derbazî nav cimeta te be. Karê bide me hemûya. Navê te pîroz be. Dua cimeta xwe bike. Dua biratiyê bike. Navê te rûmet be. Şikir te re em razî ne ji te bona hezkirina te ye pîroz û bona rehma te. Şikir te re tu hêjayî Bav ku rehê pîroz. Amîn. Hey Xwedanê Hezkirine Birîndarê çû mirinê. Dengê jînê tu bê tenê. Avê bide. Dil dijenê. Rengê jînê tu bê tenê. Avê bide. Dil dijenê. Şikir navê Îsa Xudan, gelê xwişk û birayê şîrin, bona van mecalana wekî Xudan îro dide me her kesî wekî xebera wî tê danasînkirinê û em jî dibên îro gelek Xudan xeber ne baş me re got, îro gelek me stran bihîstin. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Bira dayê Xudan Îsa li ser me her kesî be wekî em gudar bin. Ne ku tenê em bibên lê emrê xwe da ew xeberêd wî biqetînin. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Ez dixwazim ez jî ji xebera Xwedê bixwînim û şikiriyê em ê bidine navê Xudan û em ê xemê xwe Em ê bînin ber Xudan. Xudan Îsa dila enene dike, ew zane dilê me her kesî, mecalê te, pirsê te, xemê te wî va eyan e. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Rast e ez ê naka xe cîkî bixwînim, em vira divînin wekî Xudanê me Xudanekî dilrem e. Ew meriv hez e. Ew naxwaze tu indabûna qûl û benda. Ew naxwaze wekî meriv nava gunê xwe de inda be. Lê ew dixwaze gişka xilas ke. Seva wê derê jî Xudanê me Îsa hate ser vê erdê wekî mecal bide meriva îro bi hatina wî bi qirarê bavê anî serî gunê temamiya dinyayê merivayî hilda ser xwe, bav Xwedê danî ser kurê xwe û ew bû qurban bona azabûnê, bona wekî meriva ji guna aza ke, wekî Xuda nas bikin, bav Xwedê nas bikin û îro ew Naskirina bavê îro pê kurê wî ye. Kurê wî Îsa Mesîh, mala wî ava be, şikir be navê Xudan. Û ez ê bixwînim, ez ê ji xebera Xwedê bixwînim. Mizgîniya li gora Markos serê yekê ji rêza çilî. Vira bûna merivekî kotî tê gotinê. Kengê xwe tê çok dide xwe davêje nigê Îsa ez ê bixwînim û em divînin wekî rast merivê wekî kotî ewana nepaqij in. Ewana gerekî bikine gazî em em kitêba Kayîn Kayîntiyê de dixwînin kanûna kayîntiyê de wekî wira bona merivêyekî kotî dibe nexweş dikeve pizik ser wan derdikevin û wekî kayîn divîne û heram dibêje wekî ev nexweşî nexweşiya heram e gerekê ew merivana ji zomê derkevin der tev cimetê gerekî nemînin. Û em divînin wekî kengê em dixwînin kanûna kayîntiyê serê 13 dayda em weke serê 13 dixwînin bona kotîbûna tê gotinê de çi cure gekî xwe çi cure bikin. Û şikir Xudan Îsa re rast gerekî ew merivana ev merev wekî hat xwe avîte nigê dîsa û em ez naka bixwinim. Mizgîniya li gora Markos serê yekê rêza çilî da. Û yekî kotî hat li ber Îsa çok da reca jê kir û gotê, Heger tu bixwazî dikarî min paqij kî. Gunê Îsa pê hat, destê xwe dirêj kir lê ket û gotê, Ez dixwazim paqij be. Û pey vê gotinê re dest xwe de kotîbûn jê çû û ew paqij bû. Şikir navê Xudan. Em divînin wekî xwişkê min, birayê min, wekî gunê Îsa lê hat. Îro rast em wekî xebera Xwedê dixwînin. Gunê Xwedê li benda hat. Ew nehîşt bêjim bende merev nava guna da. Em zanin wekî em xebera Xwedê dixwînin heqê gune mirin e. Kengê merev nava guna da dijî bêjim isa difikire isa emrê xwe derbas dike heqê guna mirin e. Lê dayîna Xudan emr e, şikir be navê Xudan, pê Îsa Xudan, jiyan hate ser vê dinê. Xudanê me benda nehîşt hima bêjim mekî gune kirin Adem û Yêva, ew hima sa wan nehîşt. De min temî dabû we, lê we neanî sêrî we teriband temiya min. We destê xwe dirêjî wî baxê kir û berê wî baxê xwar. Xadê temî da got nexwin û zanin ew ewa na teribandin temiya Xudan, Adem û Yêva. Û em divînin wekî xwestina Xwedê wekî gunê wî meriva tê. Gunê wî vê merivî hat, merivê kotî gerekî Em wekî dixwînin gerekî ew bike dengî bike bêjim dengê xwe bilind ke wekî ez ne paqij im ez ne paqij im. Merivê kotîsa gerekî dengê xwe bide û ji zomê jî dere nav meriva îzna wî tune bijî bêjim ser çavê wî jî devê wî jî dadayî ye. Isa vira lê dike. Şikir navê Xudanê pîroz û em divînin ew meriva hat xwe avîte ber Xudan çok da û got heger dixwazî tu dikarî min paqij kî. Zanin wekî em xebera Marqos rêza yekê de dixwînin vira jor gelek nexweş û cinaketî danîne cem wî Îsa wan qenc dikir. Ez disa dişmiş dibim wekî ev merivê kotî dibîst ew kirê Xwedêyê zor. Wekî Îsa ew keremetana dikir. Hindava wan merivê nexweş. Em wekî dixwînin deng behsê Îsa bela dibû. Û seva wira îro bêjim Ev merivê kotî hat xwe avîte ber nigê wî. Zanin, îda tişmiş nedibû. Wî da wê çi bînin serê wî. Lê Xudanê me Îsa xweyê me ew gunê wî, gunê Îsa lê hat. Gunê Îsa û destê xwe dirêj kir, lê ket. Û ew kotîbûn ji temiz bû. Xebera Xwedê lê kiriye wekî Îşaya pêxember da 53 wekî bona Îsa dibêje wekî ew gunê gunê me gişka hate danînê ser wî û bi birînê wî em qenc bûn. Bi birînê wî şikir be navê Xudan. Xudanê pîroz Gunê me gişka hilda ser xwe û çû heqê guna mirine û ew hate xaçkirinê. Lê çawa ku wekî pîrozê Xwedê bû, kurê Xwedê bû, roja sisiya ji miriya sax bû. Razî bûn jê re, şikirî jê re, xwişkê min, birayê min. Em ê naka zanin, em ê naka dua bikin. Em ê bêne ber wî Xwedayê wekî zanin nehatiye gihastinê. Ew doh û îro û heta hetayê dîsa ew Xudanê zor û qewat e. Wekî meriv hez e. Wekî dixwaze gişka xilas ke. Îro em ê dilê xwe ber wî vekin xwişkê min birayê min. Ew naka mecalê me her kesî zane. Em ê dilê xwe ber wî vekin. Zanin, em wekî ev xeberana dixwînin, rast dilê me bi hiba wî ve tijî dibe. Em divînin, em dibêjin Xwedan can, şikir be navê te. To ew merivê wekî berva te tê, to berî wî nadî. Tu dixwazî gişka xilas kî. Şikir be navê Xudan û em gelek cî nav xebera Xadê de dixwinin wekî ew merivê wekî datine cem wî ewana vala nediçûn. Xudan dua li wan dikir. Şikir be navê Xudan. Zanin em ê xwişkê min, birayê min, em ê naka Em ê dua bikin. Em ê dilê xwe ber wî vekin, ber wî Xudanî wekî zanîn dil rem e. Ew dixwaze gişka xilas ke. Em ê xemê xwe, em ê dilê xwe, em ê razîbûnê berî her tiştî em ê razîbûnê bidine wî. Çimkî ew hêjayê şikiriyê ye, xwişkê min, birayê min. Û ew xemê wekî hene naka bêjim Dilê we de, malê we de. Zanin em ê ev hemû xema na em ê bavêjine ser wî. Çimkî xebera pîroz de lêkiriye dibêje xemê xwe bavêjine ser wî çimkî ew bona we xem dike. Xudan Îsa bona me xem dike. Mala wî ava be. Şikir be navê wî. Seva wira. Razîbûn û şikirî jê re. Xwişkê min, birayê min, rast Xudan gazî kiriye, rema xwe ndava me daye xebatê, bira em bêşikir nîbin, lê em timê bi razîbûnê dilê xwe ber wî vekin, em bêjin Xwedê me em razî ne ji te, wekî tu miletê me jî tê remê Xudan can şikir be navê te. Rastiya te, ev rema te, hezkirina xwe tu eyan dikî nav miletê me jî. Bira duayê Îsa Mesîh ser me her kesî be. Em ê naka xwişkê min birayê min. Em ê dilê xwe ber wî vekin. Ber wî xwedanî ez ê dîsa bêjim wekî duh û îro û heta hetayê xebera xwe didivije wekî ew nehatiye gihastinê. Û şikir be navê Xudanê me Îsa. Em ê dilê xwe ber wî vekin, em ê xemê xwe bînin ber nigê wî, em bêjin Xudan can, em ev hemû xemê xwe em tînin cem te, çimkî tu divêjî warine cem min hemûyî westiyayî û bargiran, ez ê rehetiyê bidime we. Rast. Ev merivê kotî wekî hat, ew rehetbûn dît cem Xudan. Xudan wî paqij kir, ji wê nexweşiyê bêjim qalb aza kir, temiz kir. Gelek zanan heye wekî bêjim nexweşiya ruhanî wekî bende bêjim nava guna de ne, ew jî kotîbûn e. Bira Xudan Îsa me gişka bê remê, bira paqij be, xwişka min birê min, heger tu xwe gunehkar divînî, tu dikarî naka em ê dua bikin, tu bi dil û can ber Xuda em ber Xudan em ta dibin. Em ê gazî navê wî bikin. Tu dikarî heger Îsa va te de dêşîne tu bêje Xudan, Xudanê Îsa tu min bibaxşîne. Tu min temiz ke û paqij ke, pê xûna xwe ye pîroz. Bira navê wî bimbarek û pîroz be û xûna wî qewata xwe inda nekiriye. Ew paqij dike, azad dike. Bira navê wî bimbarek û pîroz be, bilind be. Em ê naka dua bikin xwişkê min, birayê min. Bi dil û can em dilê xwe vekin ber xweyê me. Şikir be navê wî re niha û heta hetayê. Amîn. Em dua bikin. Xudan Îsa, em ez razî me ji te xweyê min ê şîrin. Bona rema te, bona hiba te yî amin. Xweyê min ê şîrin, wekî tu Xudanekî rem î. Tu dixwazî gişka xilas kî, tu naxwazî indabûna meriva. Tu Xudanê pîroz meriv hez î, tu guna hez nakî Xudan, lê tu dixwazî meriva gişka xilas kî, aza kî xayê min ê şîrin. Ez tê me recayê Xudan can. Tu naka dila divînî, tu naka divînî her kesî. Heger yek xwe gunekar divîne Xudanê pîroz, Tu bibaxşîne, tu temiz ke û paqij ke xayê min ê şîrin ez tê me recayê li ber te Xudan Îsa. Ez razîbûn û şikirî didime navê te Xudan. Şikir be navê te xayê min. Wekî Xudan tu eciz nabî. Van lavakirina wan xemana wekî em tînin ber te Xudan can. Tu divînî xemê her kesî, her xwişkê min û birayê min Xudan. Tu were remê Xudanê pîroz. Tu caba wan xemana bide xayê min ê şîrin. Tu zanî hene nexaş Xudan. Tu qenc ke wan nexaşana xayê min ê şîrin. Hene Xudan emrê mezin, bira duayê te ser emrê mezin be û miletê me jî tu were remê Xudan Îsa ez tê me recayê li ber te bavo. Xayê min ê şîrin şikir be navê te. Razîbûn û şikirî te re. Bimbarek û pîroz e navê te xayê min ê şîrin. Xudan, bira duayê te ser miletê me be tu miletê me yê mehrem were remê. Şikir be navê te xayê min, Îsa Xudanê pîroz. Hemû xemana em tînin ber te Xudan, tu caba wan xemana pê qirarê xa bide xayê me, şikir be navê te. Bira navê te bimbarek û pîroz be. Bilind û mezin be Xudan can. Bira tu bê bilindkirinê, rûmetkirinê Xudan can. Şikir be navê te. Pesin û şikirî te re. Bira navê te bimbarek û pîroz û bilind û mezin be, navê Bav û Kur, Ruhê Pîroz. Alêluya, amîn. Bavê me yî ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be. Çawa li ezmana, isa jî ser erdê. Nanê me yî rojê, roj bi roj bide me. Bibaxşîne deynê me, çawa em dibaxşînin deyndarê xwe û me neve ser ceribandinê, ji yê xirab xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet ya te ye heta hetayê. Amîn.